Baş dengê te bawer minekî qut bû pêşî ez gelek kêfxweş bûm careke careke din em li hev rast hatin wekî te jî amaje pê kir li nava Tirkiye rojev êdî em elimîne wê yekê ku em êvarê rojeva xwe ya sibê amade bikin lê serê sibê rojeva xwe ji binî ve bigorin ew demeke dirêj e wiha berdewam dike li Tirkiyê jî tevî ku bi dehan mijarên xwecihî ên navdewletî kêşe û pirsgirêk hene weke ku zelzele li rojeva Tirkiye hatibe Ji nû ve rojeva Tirkiye bi tevahî qulipî ser mijareke din, mijareke ku hîç kesekî jî pêşbînî nedikir di rojevê de jî nebû. Belê mijar, mijara hilbijartinên pêşwext e. Serokê MHP'yê Devlet Bahçelî di gotara xwe ya doh de da zanîn ku Tirkiye heta 2019 an ew ê rastî gelek kêşeyên mezin were rewşên awarte ew ê derkevin pêşberî Tirkiye û ew ên ku li hemberî Tirkiye kar dikin jî Ew ê belaya têxin serê bînin serê Tirkiyeyê. Ji ber wê jî got lazim e em hilbijartinên xwe yên pêşwext di 26ê tebaxê vê salê de yani piştî sê çar mehê din em hilbijartinên xwe pêk bînin. Ji ber ku serokê MHP yan jî MHP bi xwe şîrikê herî mezin e ku piştgiriya hikûmeta Tirkiye dike. Niha jî bereyek di navbera wan û AK Partiyê de hatiye avakirin. Ji ber vê banga Kiliçdaroglu Bahçelî li nava Tirkiyeyê bû sedema ku dengekî mezin vede. Li ser vê yekê Serokkomarê Tirkiye û hikûmeta Tirkiye û wezîrên AK Partiyê hîn tu daxuyanî nedane. Bes heta niha Serokkomar jî di nav de tevayiya AK Partiyê digotin hilbijartinên pêşwext nînin di sala 2019 an de ew ê hilbijartin bi rê ve biçin. Lê îro xuya ye wê Erdogan û Dewlet Bahçelî saet yek û nîv li Enqereyê kom bibin, li hev bicivin, li ser vê mijarê jî biryarekê bidin. Lê em dikarin bibêjin ku li Tirkiyeyê êdî proseya hilbijartinên pêşwext dest pê kiriye. Bi taybetî li gorî rojnameyên nêzîkî hikûmetê yanê hilbijartin êdî teqez in. Di civîna Erdogan û Bahçelî de jî ew ê tenê dem bête gotûbêjkirin ji ber ku Bahçelî dibêje 26ê Tebaxê Lê dive ku dive ku Erdogan dîrokeke din, demeke din pêşniyaz bike yan zûtir yan derengtir êdî Tirkiye diçe hilbijartinên pêşwext. Hemû rojnameyên jî manşetê xwe li ser vê yekê danîne bêyî ku yek tiştekî din bike mijara xwe. Rojnameya Hürriyet dibêje Got hilbijartin û dem jî nîşan kir. Dibêje banga Bahçelî ya surprîz ya ji bo hilbijartinên pêşwext diyar kir ya ji bo hilbijartinên pêşwext rojev diyar kir. Bahçelî got zehmet e ku Tirkiye di vê rewşa heyî de bigihîje sê mijdara 2019 an û lazim e em di 26ê tebaxê de hilbijartinên xwe pêk bînin. Helbet mijarên din ên girîng jî hene lê li ser hemû rojname sedî sedê rojnameyên îro ew mijar kirine manşeta xwe. Rojnameya Sabah jî dibêje Bahçelî got hilbijartinên pêşwext, Erdogan jî got em biaxivin û gotûbêj bikin. Dibêje Erdogan di grûba xwe di kom civîna xwe ya Partiya xwe de di civîna dawîn de sê caran behsa 2019 an kir lê li ser banga Bahçelî jî got em rûnin û biaxivin. Li aliyê din rojnameya Sözcü jî dibêje bombeya hilbijartinên pêşwext dîsa ji alî Bahçelî ve hate teqandin. Çima wiha dibe? Ji ber ku di sala 2002 an de dema Bülent Ecevit serokwezîrê Tirkiyê bû, Bahçelî û Mesut Yilmaz jî alîgirê wî bûn. Sê partiyan hikûmet ava dikirin. Wê demê jî Bahçelî banga hilbijartinên pêşwext kiribûn. Dema hilbijartin pêk hatin jî AK Partî ji wê rojê pê ve hatiye ser post. Dibêje di sê mijdara 2019 an de biryar bû ku hilbijartin bêne li darxistin lê Bahçelî dibêje heta wê demê zehmet e ku Tirkiye xwe ragire. Dibêje sindoq meydana şêran in lazim e em herin hilbijartinên pêşwext û Erdogan jî dibê çav jî li Erdogan in. Rojnameya Milliyet dibêje banga hilbijartinan li ser manşeta xwe dibêje Bahçelî gotiye ji bo hilbijartinên serokkomarî û yên parlamentoya Tirkiye 26ê Tebaxê dema herî goncav e Tirkiye nikare heta 2019 an xwe ragire. Dibêje di civîna xwe ya partiya xwe de dem nîşan da û Erdogan jî ew ê li gel Bahçelî gotûbêjan bike wê îro diyar bibe. Rojnameya Haber Türk dibêje bombeya hilbijartinan. Dibêje Bahçelî ji bo hilbijartinên serokkomarî û yên parlamentoya Tirkiye 26 tebaxe nîşan da er çav li lûtkeya Erdogan û Bahçelî ne ku ew ê îro li dar bikeve. Rojnameya Posta dibêje Bahçelî dike yan jî gelo Bahçelî çi dike bi yani hevokek lê kirine bi şêweyê Bahçelî hevok lê kirine dibêje serokê MHP Devlet Bahçelî ji bo hilbijartinên giştî û yên Serokkomariya Tirkiye 26 tebaxê nîşan dan got êdî hemû tişt goncav e ku sîstema nû têkeve meriyetê lazim e em Hilbijartinên xwe pêk bînin dibêje çavê Tirkiyê jî li saet 13 û nîvan e ku Bahçelî û Erdogan ew ê li hev kom bibin. Rojnameya Yenî Şafak rasterast rojnameyeke nêzîkî hikûmetê yan jî rojnameyeke ser bi hikûmetê ve ye. Ew jî di manşeta xwe de dibêje sindoqên vejînê yanê rojnameyên hikûmet nêzîkî hikûmetê jî teqez dikin ku hilbijartinên pêşwext li rê ne. Di nûçeya xwe de dibêje Serokê MHP Devlet Bahçelî rojeva hilbijartinên pêşwext careke din anî û her wiha 26 tebaxê jî nîşan da. Dibêje ewên ku dibêjin wê Tirkiye heta sala 2019an rastî gelek tiştên nebaş were Tişta ku Bahçelî pêşniyaz dike baş û di cî de dibînin, dibêje paytext Enqere ji niha de ketiye nava amadekariyên hilbijartinên pêşwext. Rojnameya Star di manşeta xwe de dibêje ji bo hilbijartinên pêşwext roja biryarê dibêje serokê MHP'ê teklîfa hilbijartinên pêşwext kir, CHP'ê helwesteke nerm nîşan dide. Serokkomar Erdogan jî gotiye niha tiştekî ku ez bêjim nîne. Lê ew ê îro di civîna Bahçelî û Erdogan de jî encama wê gotina Bahçelî jî diyar bibe. Rojnameya Cumhuriyetê ku rojnameyeke nêzîkî CHP'ê ye ew jî dibêje hilbijartinên pêşwext li rê ne. Dibêje Bahçelî gotiye hetanî 2019 an em nikarin xwe ragirin û banga hilbijartinan kiriye. Rojnameya Karar dibêje surprîza Bahçelî Dibêje serokê MHP'ê gotiye ne hewceyê em vî karî dirêj bikin, dirêjtir bikin. Di 26 ê Tebaxê de em herin ser sindoqan û rojeva Tirkiye careke din ji aliyê Bahçelî ve hatiye diyarkirin. Dibêje Erdogan li parlamentoyê bal kişand ser 2019an lê her du lîder ew ê îro li ser dem û dîroka hilbijartinan gotûbêjan bikin. Rojnameya Akşam dibêje ne hewceye em hetanî 2019an bisekinin. Wan jî gotara Serokê MHP'ê Bahçelî aniye ser manşeta xwe. Dibêje Serokê MHP'ê Bahçelî rojeva siyasetê diyar kir. Gotiye lazim e em herin hilbijartinan ji ber ku sîstema ku hatiye pesendkirin di niha de ketiye meriyetê û divê em qanûnan li gorî vê veguhêzin. Ji bo vê jî 26 ê Tebaxê nîşan daye, gotiye wê ew dem û dîrok ji bo Tirkiye tercîha herî baş, herî goncav, herî aqilane be. Rojnameya Güneş jî dîsa manşeta xwe li ser vê mijarê daniye, ew jî dibêje Çav li Erdogan dibêje Serokê MHP'ê Bahçelî ji bo ku sîstema nû demildest dikeve meriyetê banga hilbijartinên pêşwext kir. CHP û partiyên din jî lambeya şîn vêxistin li hemberî vê yekê. Dibêje Serokkomar Erdogan ew ê li gel Bahçelî îro li Beştepeyê li Koşka Erdogan bicivin û gotina dawî ew ê li wir bibêjin. Rojnameya Bir Gün dibêje krîza yan jî qeyrana bi rêva nebirine yan jî qeyrana ku nikarin bi rêva bibin hilbijartin bi xwe re anîn dibêje demeke dirêj e ku behsa hilbijartinên pêşwext tê kirin lê Erdogan û hikûmet her wê red dikin lê Bahçelî banga wê yekê kir Erdogan jî Muhît da e Bahçelî da ku li ser gotûbêjan bikin. Hemû rojnameyên em dikarin bêjin ku çend rojnameyên din jene Watan û Yenî Çağ û Haber Türk û Orta Doğu Güne yanî hemû rojnameyên Tirkiyê îro manşetê xwe li ser vê mijarê danîne. Bes du mijarên din ên girîng hene li nava Tirkiyê yek ji wan. Rewşa awarte bû ku du êvar civîna Lijneya Ewlehiya Netewî pêk hat, di wê lijneyê de jî biryar hate stendin ku dirêjkirina rewşa awarte ji bo parlamentoyê bête pêşniyazkirin, îro jî wê li parlamentoyê gotûbêj bêne kirin. Mijareke din ya giring jî mijara Yekitiya Ewropa ye ku Yekitiya Ewropa rapora xwe ya salane eşkere kir. Doh ya di derbarê pêşveçûna Tirkiyê de eşkere kir. Di raporê de Rexneyên gelekî gelekî giran li Tirkiye têne kirin, tê gotin ku ew rapor rapora herî tund e ku di derbarê Tirkiye de heta niha hatiye amadekirin. Di raporê de tê gotin ku Tirkiye bi gavên mezin ji pîvanên Yekitiya Ewropa ji Ewropayê bi dûr dikeve, her wiha di warê azadiya derbirinê, azadiya medyayê de, mafên mirovî de, di pirsgirêka Kurd de, di çend kêşeyên din de jî Tirkiye her paş ve çûye. Û pê yanî aliyek dibêje ku proseya endamtiya Tirkiye û Yekitiya Ewropayê jî hêdî hêdî berf bi dawiyê ve diçe li ser vê raporê. Ew jî di rojeva Tirkiyê de her çiqasî li ser hemû rojnameyan cihekî biçûk ji xwe re dîtibe jî eger ew banga Bahçelî nebûya dibû ku birek rojnameyan ew ji xwe re bikirina manşet. Ew meseleya Bahçelî ya ku banga hilbijartinan dike li Tirkiyê jî li ser du beşan tê nirxandin. Beşek dibêje wê îro yan bereya akp û MHP'ê têk biçe eger Erdogan pêşniyaza wî qebûl neke yan jî wê dema hilbijartinan diyar bike. Xuya ye ku ji bo me jî ji bo rojnamegeran jî maratoneke din ya mezin ya bi lezûbez û heşermeşer li nava Tirkiye ew ê dest pê bike. Em bêjin ji Stenbolê ew kes û dem baş. Gelek spas Rawîn Sêrk nûçegehan û her wisa hevkarê me li Stenbolê.